Sekterê kiştûkalî yek ji sekterên here giring e li Herêma Kurdistanê. Salane bi dehan xwendkar ji kolîjên endazyariya zanistên çandinê derdikevin. Lê mifa ji bisporiya wan nehatiye wergirtin di projên çandinê de. Komeka bijîn ya xala hene ku lazim e heta ev hikmete jî lazim e pitir li ser rastî lazim e pitir giringiyê bide tê. Bo nimûne çalakkirina ya bijîn qaîdey ya esasê ev ê ku ku çandin û pêşveçûna çandinê destê wa de ye. Wekî meselen kolîjên yên endazyariya çandinê û kolîja vîternerî, dîsan her du sendîkayên wa û dîsan her du rêveberiyên wa jî ku bi rastî di va 10 salê di borî de em bêjîn serkeftî nebûyne di karê xwe de. Bo nimûne tenê di biyavê bijîn xwedankirina pelewera de yan yan heywanê bijîn giyanewerê mezin de heyvane pitir ji milyoneka dolarî yê çine di bin axê ve. Ji egerê ku neşiyayne heta nûke bijîn dezgehekî bidanin, senterekî bidanin ku dirist pişkinîn bête kirin. Giringiya here serekî ya hemî dewleta û hemî pêşkeftin ji zîraetê dest pê dikit, ji çandinê dest pê dikit. Gelek gelek giring e heger em taybet wek Kurdistan giringiyê çandinê bidin, wek av, wek ax, wek mesahet bi hemî terefa ve me îmkaniyetê heyîn. Bes kes ji me dest pê nekiriye û belkî ne bi me ye jî teşcî jî nîne û ev meşrûê hindet êne vekirin wek meştel, wek gulxane, wekî dewacin evêt êne kirin hemî dîv kesêt serbexût êne kirin. Yanî çi cara nehatiye gotin ku bila gel dewacinekê, meşrûekê, bila xerîcekê kulîja zanistên endazyarî gel bid. Di werzê zivistanê de li deverên befrîn gelek dar têne birîn. Pisporên çandinê û daristanê hewl didin giringiya parastina daristanan û birîna daran bi rengek zanistî nîşa welatiya bidin. Destpêkê dibêjim evel ser milet hikûmetê dirawestîtin. Lazim e hikûmet rabîtin bi dabînkirina sotemenî û pêdawîstiyan bo xelkê gundan. Heta ku eve bîte bedîlek bo bikar neînana daran û êdî daran ji daristana nebirin bo sotemenî û pêdawîstiyên xwe yên rojane. Lê li vê rê merekeka dîtir jî ka hey, heger xwe hikûmet sotemenî û pêdawîstiyên rojane bo xelkê gundan dabîn neketin, em şên evan daran ji daristana bibeyn, bê ku çi tesîreke bi daristana me bikevîtin û çi ziyanek bi daristana me bikevîtin û em pêdawîstiya xwe a rojane jî bi dest xwe ve bîn. Me yên heyên daristanên tijî û me yên heyên normal û herdisan me yên heyên yên xefîf. Vê rê em şên faydeyê ji daristanên tijî werbigirîn. Çawa dê faydeyê ji daristanên tijî werbigirîn? Ku di nav evan daristanan de gelek caran darekî hey ser dareka tîtir de zal dibîtin. Ku nahêltin ev dare geşa xwe biketin. Vê rê em dişên evê darê birîn. Wexta em vê darê dibirîn em dê faydeyê li xwe jî keyn û dê faydeyê li daristanê jî keyn. Selam Balayî, Dengê Amerîka, Duhok.